Şilane şilane, şilane şilane. ئەو کاتەو هەموو کاتێکتان باش بیسەرانی ڕادیۆ دەنگی گەل بە بەرنامەی دەنگی شیلان جارێکی کە هاتینەوە لاتان. من هەورین جەنگاوەر پێشکێشوانی بەرنامە. بابەتی بەرنامەی هەفتەیەمان شەڕ و ئاڵۆزێک کە لە ڕۆژهەڵاتی ناوین لە ئارادایە، دۆخی سووریە و ئێران لە ناو شەڕەدا چییە؟ هەروەها بارودۆخی ئێران دوای هاتنە سەرکاری دەوڵەتی پزیشکیان چۆنە؟ لەگەڵ میوانی بەرنامەکەمان هەڤاڵ ئادار ئارتین ئەندامی کۆردناسیۆنی کۆمەڵگای ژنانی ئازادی ڕۆژهەڵاتی کوردستان کەژار وتووێژ دەکەین. هەڤاڵ بەخێر هاتن بۆ بەرنامەکەمان. زۆر سوپاس دەکەم. هەڤاڵ سەرەتا با لەو پرسەوە دەست پێ بکەین. لە ناو شەڕ و پێکداچوونێک کە لە ڕۆژهەڵاتی ناوین لە ئارادایە، سووریە دوای دەرکەوتنی دەوڵەتی بەشار ئەسەد و ئێران لە ناو ئەو شەڕەدا چ سووریە و ئێران لە ناو ئەو شەڕەدا چ ڕۆڵێکیان هەیە، لە داهاتوودا چیان بەسەر دێ؟ نها دگشتی شەڕ جیهانی سێمین دە، یان نها گشتی یان شەڕێکی جیهانی سێمین تێ بناو کردن ئەساسا. ئەمە شەڕێکی کو تێ مەشاندن نە تەنێ di ڕۆژاوا یان di ڕۆژهەڵاتی ناوین تێ مەشاندن. شەڕێکی پر بەرفرە تێ مەشاندن هەم دگشتی جیهانی دە، یعنی دەستپێکی ئەو چەند ساڵێ دی چی بیان سەر نها ئوکراین و رووسیا دە شەر دەهات دەستپێکردن. پشتی وی دە ئیسرائیل و خەزە دە شەڕێکی کو هات دەستپێکردن، ئەڤیا پر دەمدرێژ ئەساس شەڕێکی کو تێ ئاژوتن. پشتی کو ئەوە نها دەمەکە ئیدی شەر دەربازی سووریە بیە. ئیدی سووریە ئەساس شەڕێکی کو هات دەستپێکردن، نەکوان بێژن نها گشتە سووریە دەمەکی خۆی کو جارێکی دە وسا ئانی ئەو شەرە هات چێکردن، سووریە هات هەدەفکردن کو سووریە وەرەخستن. ئەساس دەمێکی درێژ بوو پشتی 2014 ئەساس پشتی کو شۆرشی ڕۆژئاوا هاتە چێکردن. دوێ دەرێ دە ئەساس یعنی ئیتر چ باندورێکی ئەسادی دوێ دەرێ دە نەمەدە وەکی دەولەتی سووریە. فقط یعنی هێزین هەگومون، هێزین دەسەڵاتدار یەک و ئەساد هیچتن لەسەر دەسەڵاتدار جبەر چما جبەر لە گۆر بەرژەوەندیانە دکارین لە گۆر بەرژەوەندی خۆ ئەساس بکار بینن ئەساد. لەسەر وێ ئەساسی ژیانێ حتا بەرنامە پیلانی کوچێکردن هێزێکی کوان بێژن تەنێ وەکە تورکیا وێرە بوو مهاتاب نەوسا بوو. گشتی هانێ هەمی هێزین هەگومون یەک و خوازل هێزێ جیهانێ ددنە پێناسەکردن ئەو هێزانە هەمیش دناو وێ پلان و پرۆژەیە دەبوون. ji bo jî hene encam de hene şoreşekî ku li Rojava pêşket, li ser esasê paradigma Rêber Apo, li ser esasê ku netewa demokratîk, xweseriya demokratîk ku divê der hate pêşxistin, hem weke Rojavayê Kurdistanê gihîşte xweseriya xwe, hem de jî taybet di Bakur Rojhilatê Sûriyê de hene şerekî ku wê derê destpêkê hat meşandin, esas xweseriyekî ku hate meşandin di wê derê de, çi hîşt ku îrada gelan derkeve ortê de, hîşt ku şoreşa ku esas di bingeha paradigma Rêber Apo de hem gelê Kurd, hem gelê Ereb, gelê Asûrî, gelên dî ku di vê herêmê de jiyan dikin, hemî pêk ve jiyanekî komînal, wek hev, demokratîk, jin tê de mafê xwe dibîne, genç tê de mafê xwe dibîne, însanên cuda, netewên cuda tê de mafê xwe dibînin. Ji bo jî henê aramiyekî ku esas di wê herêmê de hate destpêkirin. Piştî vê êdî hat hedefkirin. Piştî vê şoreşa ku esas xweseriya demokratîk ku weke rêveberiya xweser di wê derê hate pêşxistin, bû sedem ku hêzên din tirsekî ku jiyan bikin, weke modelekî ku ev şoreşa ku li Rojavayê Kurdistan, li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye destpêkirin, vê modela nehêlin ku berev giştî cîhanê bibe. Ji bo her tim plan kirin, yani di encam de esas êrişekî ku ji bo Sûriyê hat çêkirin, esas Rusya plan kiribû ku Esad bibe li gel xwe. Ji bo wê jî yani dîrek hema ça ku êrişê ku çê bû, zextê ku çê bû wê derê de rejîm weke rejîma Sûriyê ku rûxiya, di rûxandina rejîmê de esas Esad dîrek derkete Rusyayê. Ev tiştekî carekê de bû ku Esad bi wî rengî hemû carekê de rêya xwe dît ku derbazî Rusyayê be, tiştekî wisa nîne. Çima ji ber ku Rusya yani plan kiribû, zaten hevkarê hevdî bûn. Ji bo yani hêzekî ku Rusya yek jî hêzekî ku ji bo Sûriyê bû, Sûriye hêzekî ji bo wê bû. Ji bo nayê yani dîrek Esad çû di cihê xwe di vê derê de girt. Ji bo em dikarin bi vî rengî pênase bikin. Ha de vê carê dema ku em binirxînin rûxandina rejîma Sûriye Esad çi bi xwe re dîne? Yani destkeftiyekî ku ji bo me weke Kurd pir xwe re bîne nebû. Hem bêjin Esad çû vê carê yekê din were ser hukm, vê carê wê diha baştir be ji bo me. Em nikarin elbette ku wisa bêjin. Desthilatdar zihniyeta desthilat kê derê hebe, ew wê demê ew zihniyeta ku nahêle hêzekî demokratîk îradeya gelan wê derê derkeve pêş de. Ji bo jî aniha di giştî Rojhilata Navîn de û taybet jî li Rojavayê Kurdistan li Sûriye em niha bêjin, Niha sire tenê wê Sûriye de nemîne. Şerê ku niha tê meşandin wê tenê navendê wê Sûriye nebe. Bêguman navendê wê Rojhilata Navîn e, bêguman navendê niha di Rojavayê Kurdistanê ji ber ku sîstemekî me weke modela netewa demokratîk pêş ketiye. Li ser wê jî di hedefê ku em dibêjin di Rojhilata Navîn de Kurdistan sereke yek jî hedef e. Li ser vê esasê jî niha tiştê ku em dibînin di wê derê de hêzek hêzê hegemonî niha çi kirine serkêşiya vê şerê ku li Sûriyê tê meşandin esas dane destê Tirkiye de. Niha destê Erdogan de ye ku tê birêvebirin ev şer e. Ji bo ne Erdogan ku însafa Erdogan heye ku Erdoganê karibe ji bo gelê Kurd, ji bo gelên ku wekhevî dixwazin jiyan bikin, demokratîk dixwazin jiyan bikin wê ku maf ji wan însan re bîne bêguman ne wisa ye. Ji ber çima dewleta Tirkiyeyê em bi salan e em dizanin ku bi çi çi rengî, çiqas êrîş dînin ser gelê Kurd, çiqas qetlîam li ser gelê Kurd çêkin. Ey ev ya dihêle ku di niha di Sûriye de jî şerekî bi vî rengî were navber were arê de. Yani ev ya bi xwe re niha hêz hemî hêz jî na hikûmeta nû ya ku ew kesê ku nû hatiye li ser hikûm ku li Sûriyê dibêje ez ê vê hikûmetê bi rê ve bim xwe weke serokê vê îlan kiriye yanî demkî ye ku esasî jî nîne di vê derê de. Em dibînin ku ev ê çi bibe ev ê niha bi trafîkekî dîplomasî pir yoxin li gel vê ya heye. Çima her kes dixwaze di dîzayna Rojhilata Navîn, di dîzayna Sûriye de esas her kesek cihê xwe tê de çêbike. Em weke Kurd jî em dixwazin. Mesela li vê derê hêzên Qesede, Qesede daxuyanî da yanî gotin, gotin bi deh xala ji bo Kurd jî di nava Sûriya nû de cihê xwe bigirin, ji bo ku dîzayna Sûriya nû de çêbibe bi deh xala danezînek dane îlankirin. Li ser vê esasê jî niha gereke ev ya wê derê de Pêwîst e li ser van deh xalê ku Qesedê jî îlan kirin gereke were esasgirtin. Di vê derê de çima yanî statûya gelê Kurd gerekê vê derê de binpê nebe. Gelê Kurd jî di vê derê de hêzeke, hebûneke, rolekî sereke niha di Rojavayê Kurdistan, Bakur Rojhilatê Sûrî de dilîze. Ji bo vê jî yanî hêzê Tirkiye niha dewleta Tirkiye dixwaze ku Kurda esas teng bike, teng bike di vê derê de ji nav bibe. Yanî weke Kurd gereke em vê derê de esas jiya nekin. Ji bo jî henî bandorê xwe yê ku niha vê derê de derdikeve ortê tenê ne Tirk e. Esas hemî hêz jî pê re mijûl in. Mesela taybet yek ji Sûriyê de jî yekî ku dixwest xwe bide mayîndekirin yek jî hêzê Îranê bû. Yani Îran jî di vê derê de mesela Hizbullah di vê derê de hebû. Hizbullahê ku wê derê de hebû Lubnan de yan de jî destê wî ku derve di milê Sûriye de niha ji wê derê hat tunekirin. Êrîşî ku li ser çêbû hîç ku destê Îranê li derve de taybet li Sûriyê de destê wana ne yanî teng bibe. Aniha Îran jî di nava êrîşekî pir mezin de, di nava zextekî pir mezin de. Niha çima dewleta Sûriye rûxiya yek jî nehate dewletekî ku nehate demokratîkbûnê. Desthilatdarî esas girt. Zîhniyeta ku hezarê salan e ku bi zîhniyeta zilam, zîhniyeta piyavsalarî li pêş de diçe esas ew zîhniyeta esas girt. Mafê gela tê de cî negirt. Taybet jî mafê jin di vê der de cî negirt. Ji bo ne jî çi bû herî dawî de Esed rûxiye. Niha weke ku em dibêjin di vê rewşa ku niha krîzên ku hene rewşekî ku nû ye weke dîzayn tê pênasekirin. Di vê dîzaynê de niha zextê ku li ser Îranê de jî heye. Îran jî eger bi vê pêvajoya heyî re eger nekeve di nava guhertinan de eger veguhertin xwe re çêneke eger li ser hîmê netew demokratîk paradîgma de Rêber Apo ku dibêje Îranekî demokratîk ji bo xwe esas negire yanê hilweşandina Îranê jî yan de jî pêşveçûna Îranê jî vê pêşerojê weke Esed lê were. Ji bo yanê Îran jî gerek di vê mijarê de hevdîtinê ku tê çêdike çêkirin, dîplomasî ku çêdibe, êrîşê ku derve de hene, van êrîşanan de hemiya de Pêwîst e Îran rola xwe yê sereke bizanbe çi. Îran dewletekî ku di milê siyasî de siyaseta Îranê pir kevn e. Yanî dewletekî ku siyasetek nû de fêr bûye ne wisa ye. Vê siyaseta xwe pêwîst e yanî di milê guhertinê ku civakê de çi were çêkirin gereke di vê çarçoveyê de Îran jî pêwîst e esas ji bo xwe bigire. Şerê heyî niha hêzên hegemon dixwazin esas bavêjin milê Îranê de. Feqet Îran vê re hazir e, Îran vê re ne hazir e. Ev ya mijarekî cuda ye ku were nîqaşkirin. Ema niha em em bi xwe jî mesela weke Kurd jî em niha bêjin îşte Sûriyê de em ê Sûriyê rakin yan de jî îşte weke ku Sûriye ortê rabibe em ê wir de xwe cî bikin yan de jî Îranê em ê giştî tune bikin em ê di wê der de xwe cî bikin. Bêguman hedefekî me yê ku em giştî dewletê tune bikin tiştekî wisa nîne. Feqet hedefê me, biryarê me ew e ku em guhertin di wir de çê bikin. Em nabêjin. Tund e em ê dewletê rabikin. Feqet em dibêjin dewletekî ku demokratîk bûn em esas bigirin di wê derê de. Em dibêjin di mafê gelan bila tê de hebe, mafê jinan tê de hebe, mafê pir netewan tê de hebe. Yanî her kesekî bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi netewa xwe karibe di Îranê de jî karibe jiyan bike. Yanî ji bo şer û krîzê ku hene di vê pêvajoyê de tên jiyankirin ez dikarim wisa bêjim. Ba li pirsî duwem de bêyna barudoxê navxweyî Êran de. Bi hatine serkarî Mesûd Pizîşkiyan sererayê ew belênanê ke dabûy li bangeşekanî da basî Oqafî Millî, Yekgirtûyî Nîştimanî, çareserî kêşekan, belam dûay hatine serkarî sererayê ئەوەی کە کێشەکان چارەسەر نەبوون زیاتریش بوون لە باری ئابووری، کۆمەڵایەتی تایبەت ئێعدام، ڕۆژ بە ڕۆژ لە زیندانەکان ئاماری ئێعدام دەردەکەون. ئێوە ئەو شەڕ و ئێوە ئەو شەڕە چۆن دەنرخێنن؟ ئایا ئەوە ترسی ئێران لە نەبوونی خۆی لە نەبوون و تونەبوونی خۆی نیشان نادا؟ نها پشتی منها پرسا دده جمه برسدا شەرێکی کو هەیە ئیریشێکی کو لەسەر ئیرانê هەیە تایبەت ئیران دناوا فشارێکی پر مezin de ye. Êviya bêguman ne tenê ku zextên derve li ser Îranê hene, di heman demê de nakokiyê ku di nava Îranê de ji pir xurt yê ku hene di navbera Îran de, di nava navbera civaka ku di Îran û Rojhilatê Kurdistan de tê jiyankirin niha di vê derê de jî ev nakokî pir zêde hene. Rast e mesela kuştina Reîsî pir bi guman bû. Reîsî hat kuştin, ji ortê hat rakirin, me piştî vê çi kirin? Ji ber Îran jî dît ku pêşe pêşeçû pêşeroja Îranê pir zelal diyar bû esas wekî ku vê demê hene wê pêş ve biçe nikare xwe pêş ve bibe. Yan da jî dîtin ku bi vê rengê çarekî ku ji bo xwe bibînin dernakeve ortê de. Niha tişta ku vir de derdikeve çi ye? Piştî vê niha rabûn weke reformxwaz pizîşkan înane ser hukm. Hiştin ku esas milekî de sozên ku pizîşkan dan, tiştê ku bi rengekî işte demokratîk dixwaze, taybet mafê jina di vê derê de dide. Yani wisa pir gelek derket ku propagandayê bi vî rengî kir. Ev jî ev ya jî hîç çi bibe? Hîç ku nerazîbûnên ku di nava civaka Îran û Rojhilat de heye di astekê de bawerî esas çê bike. Astekê de ku bihêle ku gel zêdetir reyê xwe bide pizîşkiyan ku ji bo ku were ser hukm. Kê zaten em bêjin yani dewleta Îranê de qanûnê ku bi reyê jî derkeve ne wisa ji ber ku dîrek di milê vilayetê feqî ve tê diyarkirin zaten ew gel reyê jî bide reyê jî nede dîrek zaten ew ya dînine ser hukm ew mijarek tê. Feqet hatina pizîşkiyan bi xwe jî bi plan bû. Bi plan bû ji ber ku bîne hanê kesekî ku hem di nava Kurda de jiyan kiriye, kesekî hem azer bû, kesekî ku hîtabê civakê esas bikaribe bike û taybet jî milê jin da. Mesela di pêvajoyê hilbijartin de çi kir? Jin esas derxiste pêş de. Îna gel xwe bi vî rengî propaganda kir weke modelekê xwest esas jina jî derxe pêş. Çima ji ber ku şoreşek jin jiyan azadî hatibû jiyan kirin. Di vê şoreşa jin jiyan azadî de helwestê gelê derketibû, nerazîbûnê gelê ku derketibû. Ev ya hişt ku hêza Îranê esas çi ye derket ortê de. Hêzekê ew qas xurt nebû ku Îran karibe xwe li ser vê hêzê bide meşandin. Aniha jî mesela niha Pizîşkiyan bi xwe çi dibêje? Dibêje şoreşa jin jiyan azadî esas erê nerazîbûn pir derketin ema pir pêwîstiyekî me wisa ji vê şoreşekî bi vî rengî nîne em dikarin mafê hemî gela bidin. Em dikarin mafê jina bidin. Ema çi bû? Ji bo hicabê jî eynî tişt got. Got hicab jî yanî jin dikarin hicabê bidin serê xwe jî nedin serê xwe. Ev pirsgirêk yanî wisa got. Got yanî pir meselekî me esas bi hicabê re nîne. Feqet piştî ku dest bi karê xwe kir çi bû? Ev tiştane hemî berova jî vegeriyan. Mesela krîzên ku bi hatina pizîşkiyan re esas di Îranê de dest pê kirin, ev krîz krîzana niha pizîşkiyan bi xwe jî nikare pê re be bersiv. Desthilatdarê ku derdora pizîşkiyan bi xwe jî nikare pê re be bersiv. Çima? Ji ber hêz û potansiyela gel ya civaka Îranê bi xwe mesela van mijarana zextê pir dide Îranê de. Zextê dide ku Îran di nava xwe de jî zêdetir hukm bike. Yek jî siyaseta Îranê herî zêde dixwaze çi bike? Dixwaze li siyase şerê ku heye li nav axa xwe dûr bixîne. Esas dixwaze derve de bide şerkirin. Çima? Mesela me got Hizbullah derve de da şerkirin. Mesela hêzê xwe dinê derve de piranî da şerkirin. Yani ev ya jî hişt ku her tim nav axa xwe derve biçe derve. Ema niha tiştê ku esas derdikeve ortê de mesela yek jî hêza sereke ya ku Îranê yani me got yani em naxwazin Îran esas biruxîn ema zihniyeta hey ruxandin zihniyeta desthilatdar yek jê wê bi destê jin were ruxandinê. Destê jin destê jin wê ev rejîm ev sîstema desthilatdar ji ortê re be. Ji bo wê jî yani hêzekî ku esas haqas potansiyelê wê xurt heye ku derkeve pêşberî rejîmê de çi ye hêza jin e. Vê carê çi dikin? Di her milê de serkutkirinê ji bo jin didine çêkirin. Mesela Xamneyî bi xwe çû hinek jina re ne hinek jina re çêkir weke civînekê çêkir got karê we yê esasî zarokanîn e. Mal mêzekirine yanî hûn ancax mal re mijûl bibin. Yanî ne got karê we ev e ku hûn lêgerin heqetê bidin çêkirin, karê ne karê we ne ew e ku hûn şoreş şoreş çêbikin, hûn zîhniyetê çêbikin, hûn xwedî mafê xwe, xwedî îrada xwe, xwedî hebûna xwe, cewherê jin esas çi ye tê wê derê van tiştan negot. Çima tenê ji bo ku yanî vê şoreşê bê wate bike şoreşa jin jiyan azadî esas di vê derê de derxiste ortê de. Yanî ev ya jî mesela yek jê mijarê ku tirsa herî zêde çêdike rojevên bi vî rengî mesela rojevê hicabê çêdike, Ew jin li hember vê derdikevin, ew esas berteka didine diyarkirin. Yanî di vê mijarê de ez dixwazim vê jî bêjim niha esas weke şoreşa jin jiyan erê di Îranê de hate jiyankirin. Yek jî mijarê ku jin taybet li ser vê mijarê ku xwe rêxistin bikin, xwe çê bikin çi mijare mijarê azadiyê gereke şaş famkirinek çê nebe. Em bê jin jiyan azadî erê felsefeyek e, felsefeyekî ku pir bingehîn e, dîroka xwe heye, kûrheya xwe heye, Ev weke tenê weke şor çi em dibên şoreş weke duruşmeyekî nayê neyê esas girtin pêwîst e. Felsefeyekî esas giştî mirovahî girtiye ber xwe gerdûn girtiye ber xwe de. Ema niha jin taybet meselen di şexsê Ahû Deryayê de pêş ket. Aqas zextê ku hebû di nava wî zextê de çi kir yanê hemî yanî got bedena min e yanî namûsa min bedena min e bedena min ne namûsa çi kesî ye ji bo jî hûn nikarin min dehelê bedena min bikin. Bertekeyê ku da raberkin ev tenê gereke jin vê weke azadî nebînin. Yanî eger jin azadî tenê ku bertekî ku were raberkirin, tenê xwe bi wî rengî yanî avîtina cilê xwe de, avîtina hicaba xwe de bibînin, dibe ku ev ya pêşerojê ji bo jina yanî tişta ku lêgerînê jin dide çêkirin dibe ku ev e pir ciyê xwe negire. Ha ev ya bertekekî pir pîroz e, bertekekî pir di cih de ye, yanî bertekî bi vî rengî yanî cesaretekî pir mezin dixwaze, ema ev ya tenê têrê nake. Yanî ahû niha weke sembolekî ku weke bertek mirov dikare vê pênase bike. Ema ahû bi vê rengî gihîşte azadiya xwe negihîşte azadiya xwe. Tam berovajî wî çi kirin? Bi rengekî ku şêt e, bi rengekî ku dîn e ne temam e birin. Zaten eger ne dîn be jî zaten dîn kirin. Ji bo jî hanê bi vê rengî hanê jinên ciwan meselen çend du jinên ciwan bi vê rengî ji ber zora hicabê zaten xwe kuştin. Bi xwe xwe dawî li jiyana xwe înan. Ji bo jî ew jinê ciwan pêwîst nake ku dawî li jiyana xwe bînin. Berovajî wê ji bo jinên ciwan karibin di rojhilat di rojhilat de Îranê de jî ji bo ku karibin jiyana azad pey jiyana azad de biçin jiyana azad bidin rojhilatê pêwîst e tekoşînayê bidin çêkirin. Dîsa li beramberî wê dîsa mesela Perestû hebû. Perestû Ehmedî. Ew ya jî mesela yanî bertekeyê ku derket zaten şoreşê jin jiyana azadî de du sale tê girtin. Ê piştî wê derdikeve carek din ev bertekî yanî Çawa ev yê çirûskê azadî yê di hundirê wê de esas derdikeve ew e. A perestû dibe yek kes be. Ema yê weke perestû bi hezaran hene. Kî şoreşa jin jiyan azadî de jî me ev tişte dît. Yanî bi konsertekî ku hinek cilên ku diha vekirî xwe kir bê hicab derket ku konserek da yanî perestû bi vê jî zaten temam nabe. Bi vê jî negihîşte azadiya xwe. Ha bi vê jî bertekî ku Di rêya azadiyê de dide meşandin ev ya mirov dikare pênase bike bi vî rengî. Tekoşînekî ku bi vî rengî dikare hanê rojevekî cudatir çêke. Bes feqet gereke jin di Rojhilat de jî di Îranê de jî hişyar bin. Ev tiştên ku li serê jina tên kirin yan de tenê hinek rojev tenê weke hicab, tenê hinek rojev tenê îşte weke bi hinek dîmenên vekirî derkevin wê hineka bi vî rengî bertekê xwe bidin nîşandan. Esas dihêle ku heqîqeta ku jin li pey de diçe Lêgerînê ku jin li pey de diçe esas bi va rojevana hinekî dewleta Îranê taybet hatina pizîşkan dixwaze ku bi vî rengî yanê fikrê jin jî esas bela bike. Yanê tenê dikare qenalîze yek cihî bike. Yanê weke din mesela lêgerîn bike, xebatên civakî bidin meşandin, xwe rêxistin bikin jin, daha zêtir yekîtiya xwe çêbikin, daha zêtir di zanka de, di mekteba de, di cihên ku Pir cihên ku hene em bêjin di bikaribin xwe wê derê de rêxistin bikin van cihana de nayê li hêza jin kom bibe. Belav belav li hêza jin dike. Ji bo jî yanî van mijaran de yanî vir jî em dibêjin yanî jin pêwîst e van mijaran de tekoşîna xwe bilindtir, xurttir bikin û daha hişyar tev bigerin. Ê kêleka wê jî yek jê mesela polîtîkaya herî ku niha dide meşandin xwe rêxistinkirina vê de çi ye? Yek jê zindan in. Yanî hatina pizîşkiyan taybet her roja hatina pizîşkiyan re çi kirin? Qerarê îdamê ji bo Şerîfe Mihemedî dan. Piştî wê demekî pir kurt e biryarê îdamê ji bo Pexşan Ezîzî dan. Zaten piştî demekî êrîşên ku hey bi rengê cuda heval ciwana pir bertek hember da nîşandan, nerazîbûn tekoşîn kir. Ê piştî wê çi kirin? Carek din îdam biryarê îdamê ji bo heval ciwana ji heyna demê dan. Yanî ev ya çi ye û tenê ew ne em dikarin weke jinên ku Pir tekoşîna wan derkete derve de em dikarin pênase bikin. Em li kêleka wan jinên dê. Weke din ne tenê jin kesîmên din jî haqas genc hatin îdamkirin. Yanî polîtîkayekî ku îdamê esas îradeşikandina jin û ciwanan esas girtin. Kesên ku dixwazin pey azadiyê de biçin, kesên ku dixwazin felsefa jin jiyan azadî mezintir bikin, lêgerînê wê xurttir bikin. Yanî ne tenê di asta slogan di asta şiyar de bimîne, asta ku pratîkî esas jiyanekî ku dixwazin bigihîjin ew ê jiyanê wek kesan hemî çi dikin digirin îdam dikin. Feqet gerek em vê jî bibînin yanî tekoşînekî ku di vê der de tê meşandin bêguman ev ya bi Şirîn Elehûliyê dest pê kiriye û Zeyneb Celaliyan jî dewam kiriye û hîna jî di sekna heval Zeyneb de berxwedaniyekî pir xurt di zindanê de tê meşandin. Di şexsê heval Ciwana de, di şexsê Pexşan Ezîzî de, Nêrgis Mihemedî de û gelek jinên din ên ku li gel wan dewam dike. Berdewamiya vê heye. Mesela tekoşîna vana êdî mezin bûye, êdî hatiye astekî çi ne tenê kesên ku alîgirê kejar in weke ku em bêjin. Mesela Nêrgiz Mihemedî heta niha kesek bû ku di astekî de ber xwe dida yan tenê di ser navê keset ber xwe dide, şexsî hinekî ber xwe dide çi. Ema niha em mêze dikin ew jî lêgerînê pey fikrê felsefa jin jiyan azadî de diçe. Yanî berî vê çi got? Got yanî vê berxwedanê vê sekina xwedî helwest em ji Zeyneb Celaliyan fêr bûne. Ev ya helwestekî bêguman ev ya helwestekî ku xwerê dernakeve pêş de. Helwestekî ku felsefa jin jiyan azadî a qas tekoşînekî xurt kêlakê wê de hatiye meşandin ku li ser van jî bandor bike. Ê tekoşîna van jinana pir cîhan de di zindanê de taybet di zindana evîn de niha polîtîkayê ku tê meşandin çi ye? Yek jî ew e ku van kesana marjînal bikin, van kesana bi rengekî êdî teslîm bikin, îradeşikandî bikin. Feqet em dibînin na tekoşîna ku tê meşandin di şexsê van jinan tekoşer de dihêle ku rejîma Îranê tirsekî pir mezin li hember van jinan jiyan bike. Jiyan bike û li hember wî jî her tim gefên cuda li ser zindaniya bigire. Feqet em dibînin yanî şexsê Heval Ciwana de şexsê Pexşan Ezîzî, Zeyneb Celaliyan, Nêrgis Mihemedî û gelek jinên derdorê vana de dihêle ku zîndana evîn tu cara bêdeng nemîne. Pir car mesela nerazîbûnên di nav zîndanê derdikevin heye. Ev ya jî ancax yanî bo zîndaniyan jî dikarin daha zêtir hevgirtina xwe çêbikin, xurtbûna xwe çêbikin, di zîndanê de tevkuştinekî daha xurttir. Ji bo çi? Ji bo ku bikaribin felsefa jin jiyan azadî ne tenê weke danî naskirin de zêdetir êdî weke di asta pratîkî de êdî em bidin meşandin. Ji ber bandorê kesên zîndanê li ser civakê bi xwe jî hene. Yanî van mijarine de polîtîkaya îdamê bêguman yê bi vî rengî dawî jî nebe. Biryara îdamê hinek mesela hinek polîtîkayê pizîşkan hinek heye yani dewleta Îranê em bêjin mesela îdam dan Şerîfe. Çi kirin piştî ku hinek zêde bû rojev esas beşekî jin jî esas xwe de parçe bike vî mijarê de. Rabû îdama li ser Şerîfe rakir, îdam li ser Pexşan Ezîzî dewam kir û piştre jî ji bo ciwan heval ciwana da. Yanî van mijarina mirov dibîne ku her jinekî ku kî derê dibe bila bibe. Yanî her kesek divê bibe ciwana, her kesek divê bibe Pexşan, her kesek divê bibe Zeyneb, her kesek divê bibe Nêrgis. Yanî bi vî rengî ancax jin karibin rêxistinbûna xwe esas di beşa duyemîn ya rêxistinkirina jin jiyan azadî de bi vî rengî pêngavê xwe bavêjin nav şoreşê de. Yanî eger em gereke vê em baş bizanin di Rojhilatê Kurdistan û Îranê de netewa demokratîk li ser paradigma civaka demokratîk, ekolojî û azadiya jin de tenê bi destê jinê em dikarin bigihîjinê û Îran jî gerek sîstema Îran jî vê baş bizanbe. Bi vê rengê ancax dikare biçe, bikaribe xwe li ser linga bigire. Eger wisa nebe yanî em ê bibînin ku di demekî kurt de sîstema Îran jî wê weke Esed hilweşe û çi hebûnekî wê di ortê namîne. Yanî dikarim ji bo vê pirsê jî wisa bersiv. Katî bernameke me ber bi kotayî ye heval. Pirsî axirtan lê dikim. Êwe wekû koordînasyonî kejar bangewazîtan bo gel û taybet jinan û gencan la bo ew doxê ke li ara daye dibe çî bikin û çon bibine yek deng? Niha me pirsê di de jî me hinekî bersiv dan. Esas şoreşa jin jin jiyan azadî êdî gihîştiye astekî. Niha em bêjin şoreşa jin jiyan azadî wê nû were naskirin, ev felsefe kur derket, ev fikir kur derket, wê bi çi rengî pêş ve biçe. Êdî ev hina hemî ez yanî artıq hemî civak dizane. Ne tenê Rojhilatê Kurdistanê di Rojhilata Navîn di asta cîhanî de ev fikir belav bû êdî hat naskirin. Ji bo jê êdî em weke keja jî em dibêjin pêngava Şoreşa jin jiyan azadî êdî em gereke ji dayîna naskirin derbas bikin, em derbasî dayîna ku ev fikrê jiyana azad ku em ê çawa bidin rûniştandin. Ji bo jiyanê bangawaziya me ji bo hemî jinên Rojhilat, jinên Îranê. Û kesîmên ku derve de jî ti Ewropa jiyan dikin ji ber xebatê me tenê em nabêjin jinên ku di Rojhilat û Îranê de hene. Em dibêjin çi jinên ku li Başûr dibin, jinên ku li Ewropa dibin, jinên ku li hemî cihê kî derê dibin ferq nake. Ji bo hemû jinan em dibêjin pêwîst e daha zêdetir di vê mijarê de xwe bi zanist bikin, yekîtiya xwe xurt bikin, rêxistinbûna xwe esas bigirin. Ne tenê meselan di cihekî de rêxistinbûna xwe esas bigirin. Ev çi di milê çandî de dibe, çi di milê hunerî de dibe, çi di milê ciwana de dibe. Di hemî mila de yanî beşê ku civaknasiya ku heye de di hemî beşa de pêwîst e yanî jin yekgirtiyekî pir xurt bide çêkirin. Ê ev ya jî ancak xwe perwerdekirinê dibe. Xwe perwerdekirin jî li ser hîmê paradigma Civaka ekolojîk, demokratîk, azadîxwaziya jin ancax jin dikaribin xwe rêxistin bikin. Ha ev ya dibe ku pir kes em nikarin bîr xwe bigihîjine van kesan jî. Feqet bi rêya vê bernameyê re em dixwazin yanî ji bo hemû jina vê vê derê pênase bikin, bînin ser ziman. Yanî her jinek li kur dibe bila bibe, bila bizanbin jin tenê nînin. Her jinekî ku êrîşek li ser were em wek keja jî em em li pişt wan in, em hem derdê wan in, em hem dilê hem razê wan in. Ji bo jî em heta dawî jî em hem di milê jin pêwîst e parastina xwe esas bigire. Yanî her jineke an hem li Rojavayê Kurdistanê mêze bikin êrîşî ku li ser çêdibe destê destpêkê li ser jin çêdibe. Rojnamevanê ku hat şehîdkirin di şexsê heval Cîhan Bîlgîn de di şexsê heval Nazim Daştan de jî heval Cîhan jinek bû ku heqas Xwest ku tiştê ku rû didin derxe ortê. Ev ê rêxistinbûnek bû. Ji bo wê em dibêjin anî bangazê ku em dikin di jinekî her jinek kê derê dibe pêwîst e rêxistinbûna xwe, parastina xwe, hebûna xwe bikaribe misoger bike. Li ser vê axê, li ser vê dîroka ku bi salan e tê meşandin bikaribe xwe li ser vê bihêz bike û li gorî jî tevlîbûnekî bide çêkirin. An em dibêjin hanê tenê yek rê me weke jin heye. Taybet em ji bo jina dibêjin Xwe rêxistinkirin û li gor vê rêxistinkirinê jî beşdarbûnê xwe dayna çêkirin em giştî dikarin wê bêjin. Heval spastan dikim bo beşdarbûntan, bo nirxandina benirxekantan. Bîseranî hêja bo şêwe gehîştîne kotayî bernamekeman. Babetî bernameya hefteyê me şer û şer û alozekayên Rojhelatî Navîn ke li Erada ye, doxî Sûriye û Êran li nav şerre de çi ye, her wiha doxî navxweyî Êran dûyay hatine serkarî دەوڵەتی پزیشکیان. لەگەڵ میوانی بەرنامەکەمان هەڤاڵ ئادار ئارتین، ئەندامی کۆردیناسیۆنی کۆمەڵگای ژنانی ئازادی ڕۆژهەڵاتی کوردستان کەژار وتووێژمان کرد. تا بەرنامەیەکی دیکە و بابەتێکی دیکە هەر شاد بن.